Derbarê wî zarokê heft salî yê ku wenda bûye, lêgerîn li pey wî berdewam dike li aliyê navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de. Hevkarê me Xerîb Mecîd niha dê li gel me be, li gel berevaniya şaristanî ya Zaxo dê ku wan jî dest pê kiriye bo lêgerînê bawerim Xerîb dema te baş bîtin. Beriya bultenê jî me ser vî babetî diaxift rastî hîn dîvçûneka baş bo dikin. Ka bizanîn li vî alî ve çi tête kirin bo dîtina vî zarokî? Belê hewar tîmên berevaniya şaristaniya Zaxo niqûnvanên wan a îroke dest bi lêgeriyanê kêne digel yanî hejmareka ku belemên ewan destnîşan kirîn û digel niqûnvanan niha dest bi lêgeriyanê kêne ji bo zanyariyên zêdetir bila rêveberê berevaniya şaristaniya Zaxo zanyariya bidit me miqedim Cemal Hesen miqedim me amaje pê kir ev rûke wê dest pê kirî demjimêr çend we dest pê kire ji kî ve heta kî ve we dest pê kire û tîmên we çend kesan pêk Gelek spas Mixabin piştî fexbarê nexweş gehiştî me, li demildest tîmê me hatin amadekirin, amadekarî hatin kirin ku li wê xala sinûrî em li cenazê evî Sinêlî bigerin. Ev rûke wekû bi şêweyekî resmî tîmê me yê di niqumevana qesa cihê rîdanê kirin. Heyl deriyê Sêmalka ew cihê ku man lê heyl wêrî ket bidin avê tîmê me dest bi kar bîn. Tîmek yê di niqumevana şareziyaka baş di avê de hey. Şeş kesan hatiye hinartin bo mesheka meydaniya dirust bikin bo cihê rêdanê û ne tenê tîmê niqama vana belkî hemî efser û karmendên bergirî şaristanî Zaxo amade ne hemî şêweyekê xizmeta wan hemiya bikin. Li ew xala koman lê hey ku ketî di avê de li wêrê dest pê kirîne û dirêjahiya rêbarê Dicle ku li ta kevitin pişta Seda Mosilê. Û nûke jî li demjimê nehîs pê dê dest pê kirîn ta nûke jî dê berdewam bite û rojên bên jî dê planên baştir hebin dest pê bikin. Cenabê Miqedimî, astengiyên lêgeryanê bûwe bo niqûnvanên we çi ne, taybetî di vî demsalê de? Carê çi astengê di wesa nehatîne pêş. Asteng tenê ew e ku zêdeya bilindiya avê ye, anco ku şêlîbîna avê ye. Lê tenê nûke me wekû diraseka am tîmê me li ser wêrê bikin. Înşallah çi berbest nabin û berbest çêdibitin gîrûbûna geştina xeberê hindabîna wî an ketina wî ya avê ew jî kar têkinê li karê me bigitin. Çunke av zêde bû ava Dicley dibîtin wî cihê koma lê hey ketbitê de eger ketbit avê de jî şwêrê dîr ketibitin. Bo vê çendê jî her dihî bi şêweyekê ne fermî taybet ev karmendên me yên qeza qeza nahiya Batêlê li qeza Sêmêlê hemî hatine raspardin. Ew biraderên masîgir li wî cihî kar dikin hemî hatine agahdarkirin ku cavdêriya avê baştir bê dekirin her tiştekê xerîb bê dedîtin an cenazek bê dedîtin zîtirîn dem me agahdar bikin. Xelkê me ji kemî harîkar e li gel me. Em dê berdewam in lêgeriyana vî. Yanî ji bilî tîmên we em dişên bêjin tîmên qeza Sêmêlê jî ki niqûnvanên qeza Sêmêlê jî digel e ne wek xêr mibaşir ne rast e. Ne mibaşir ev e ne wekû tîmên bergirî şaristanî parêzgeha Duhokê ne. Eger pêwîst bî ew jî ki li serxet in dê hemî tîmên wan jî kevine karî de. Tenê ev e karmendên me yên Îdara Serbexwe ya Zaxo malê wan li wêrê ne, li nêzîkê avê ne. An ew kesên masîgir in, peywendiyê wan e gel tîmê me yên niqama baş in. Ew jî ta radeyekê baş gel me harîkar in. Em diçin bêjin texmînî nêzîkî çend kîlometre tîmên te dê lêgeryanê kin? Pitirî 5 kîlometre nukê dest pê kirîn. Eger pêwîst bî Çend dîr bi çend êdî bitin tîma dê zêde kin û min got ev tîme me hinartî tinê dîraseke li ser wî cihî bikin çend pêwîst bî ne tinê tîmê me niqevana hemî karmendên me efserê me ve em hemî xizmeta wan de ne. Gelek spas sağ olun. Gelek spas. Heval bi vî rengî lêgeryanê dest pê kiriye wekî amaje pê hatî kirinê bi dirêjayiya Zêdeyî 5 kîlometran ev rûke dest bi lêgeryanê hatiye kênê. Ji wê xala ku ew guman dikin ew zarokê temenê heft salî ketibit nava avê de heta ku nêzîkî 5 kîlometra dûrî wê ji bo hindê ku weke destpêkê ji bo hindê mesheke kam kamil tam ya ew ê navçe yan jî ew ew cihê ku xabîr yan jî Dicle tê re derbas bitin ji bo hindê bikin û pişt re jî lêgeryanên xwe berdewam bikin û ji bo hindê ku zanyariyên zêdetir. Belê heval. Destê te xweş bin. Gelek spas bo te. Bo te û mêvanê te.